ام ji kampa holê dest bi bultana xwe dikin wekî hûn dizanin ev îro sê roja li nava kampa holê operasyonek hatiye destpêkirin. Ev operasyona han ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn û ewlekariya jin ve birêve diçe helbete bi piştgiriya hêzên YPJ û Qesedê. Di roja xwe ya sêmîn de jî mîna her carê lêgerîn li nava vîzayên li kampê pêk hat. Îro di roja xwe ya sêmîn de çar çeteyên din yên Daişê hatin girtin wata ji du hetanê îro ku duho jî hêzên operasyonê ragihandin wan 28 gumanbar girtibûn. Nava wan de 16 çeteyên Daişê hebûn. Bi vî awayî hetanê îro 20 çeteyên Daişê li nava kampa holê û derdora wê hatin girtin. Her wekî gelek çek û cebilxane jî li nava vîzayan hatine desteserkirin û lêgerîna li nava kampê îro jî bi hemû hêza xwe dewam kirin. ji dû bi şev heta îro çar çeteyên din ên şaneyê Daişê li kampa hûl û derdora wê hatin girtin. اسمي محمد نوح بكر عراقي. ناوي من محمد نوح بكرة ji Iraqê bajarê Neynewayê me û li kampa holê dijîm. والدي كان شرطي بالموصل تابع للحكومة العراقية 8 سنين. بعدين من جاء التنظيم. Bavê min li Mosulê 8 salan di esayîşa hikûmeta Iraqê de kar dikir. Dema Daişê hat Mosulê gef lê kirin û jê re gotin tu berê karmendê esayîşê bû. Ger tu tevlî me nebe tê bêkuştin. 8 سنوات. بدك تصير تحافظ على حياتك. ما تصير بدك تفقد حياتك. Di sala 2015 de meha adarê ez tevlî Daişê bûm û di nava wan de dixebitîm û di meha dihan de min dev jê berda. Niha tenê ez hevjîn û keça min di kampê de ne. Ez di kampê de zewicîme. Hêzên ewlekariya hundirîn ragihandin ku wan hêşmareke ji çek û cebilxane jî di kampê de dîtin. تماشاوانên hêja îro roja siyemîn ji operasyona ewlehiyê ku li kampa holê hatiye destpêkirin. Em niha di fîzeya yekemîn de ne bi taybet ya koçberên Iraqî ji vê sibehê de lêgerîn li vê derê hatiye destpêkirin ji aliyê hêzên operasyonê ve. Lê li vê derê hin tiş hatin dîtin. Ha destê min de nasnameyek heye ku nasnameyek li gorî dibêjin sexte hatiye çêkirin. Ev di malekî de hatiye dîtin. Ev jî niha li vê derê gelek tiştên leşkerî hene. Rextekî leşkeriye ku dibêjin yê bi sfing û qilêşe ye her wiha rawter û betarî ne. Ev jî çapên ku li vê derê qedexene nabin werin bi karanîn hatin dîtin. Her wiha çenteyên leşkerî ev hemû jî di malekê de hatî dîtin. Niha jî operasyon di vî beşî de bi awayekî xurt lêgerîn berdewam dike. Di encama lêgerîna nava sê rojan de 20 çeteyên şaneyê Daişê hatine girtin. Operasyona ewlehî û lêgerînê bi beşdariya YPJ û Qesedê li beşên kampê dewam dike. الفيز هذا اليوم فيز أكتر سكان هو سكان عراقيين. فطبعا حسب المعلومات الاستخباراتية اللي وردتنا عن المكان انه بوجود عتاد عسكري بالمنطقة. فنحن على اساس الشيء هذا دققنا يعني عم نشتغل على اساس الشيء هذا. Hêzên ewlekariya hundirîn du jî ragihandin ku di operasyonê de 16 çete hatine girtin. Her wiha sê çekên Kalashnikov, du demance û gelek cebilxane jî hatine desteserkirin. Kampa hûl ku 45 kilometre li Rûşlatê bajarê Hesekê ji yek ji kampê herî xeternak li cîhanê ye. Tevî 13,124 penaberên Iraqê û 15,805 koçberên Sûriyeyê, 6,385 jin û zarokên çeteyên Daişê li kampê dimînin.